Silav bînerê hêja, pêxweşhalîn careka dî geşîne fêk bû pêşkêşkirina bernamê Ekonomî li kanalê Badînan Sat ku şêweyekî heftiyane dihête pêşkêşkirin bo şirovekirina babetekî dî ya aborî ye ku girêdayê jiyana aborî ya Herêma Kurdistanê ve û Iraqê ve û qeyranê darayî yê ku evroke welatê me rî bi rî bû dibîtê û her wisa gengeşekirina çendîn babetên girêdayî bi meselê biyavê darayî ve yê ku evroke wekû siyaseta darayî li Iraqê û li Herêma Kurdistanê tûşî qeyrana bûye. Zêdebarî şirovekirina çendîn diyardeyêt aboriyêt giştî yêt ku evroke li seranserî cîhanê hene û kartêkirina wê û rengvedanê wê hebûyne li ser hemî biyavê dî li welatên îşnî pêgeştî. Bo vê carê bîneyê têja me babetê xwe tirxan kirî bo şirovekirin û helsengandina budca giştî ya Iraqê ya sala 2017 ku bêguman li dîv daxwaziya çendîn heval û biradera ku dixwastin bizanin ka budca Iraqê ya 2017 çi tê de heye, çawa bend û binûdê wê hatîne dabeşkirin, çawa xerciyat û nefeqatê wê li ser wezareta hatîne dabeşkirin, mesela dahatê wê di çend bîtin dahatê nefteyê çaverêkirî bo sala 2017. Her wisa Iraq vê budca xwe de ya ku em bêjinê budca salane, budca giştî çend îhtîmat kiriye ser dahatê neftê û her wisa dê çend van wezareta van biyava de çend bo hatiye dabeşkirin, ewlewiyet dayne kîş wezareta bo sala 2017. Zêdebarî diyarkirin û şirovekirina nefeqatê hakîme an ku ew ê dibêjinê xerciyatê hakîme yê ku peywestin û peywendîdar in di navbera Bexda û Herêma Kurdistanê de ku gele caran me guh lê dibît nefeqatê hakîme li ber budca Herêma Kurdistanê dihête birîn ya ku em wekû dibêjin 17%. Bo vê çendê dabizanîn bîneyê têja ka budca Iraqê ya 2017 çi tê de heye û çawa behsî xerciyat û dahatî kiriye û çawa behsî pişka Herêma Kurdistanê Iraqê kiriye û çi reng bermîla naftê hatiye helsengandin û hatiye nirxandin bo wê çendê ku wekû sala darayî li dî vî bernameyî neft bête diyarkirin û dahatê wê bête diyarkirin. Helbet bînayê têja eger em bi wurdî sekêne budca her welatekê, budca giştî. Budca giştî zimanê her welatekê ye lê bi jimare ye. Yanî gele cara eke bê ku em berê xwe bikeyne diyarde û şirovekariyê kîr di nav aboriya her welatekê de û behsî rehendê di aboriya wî welatî bikeyn, ev tenê bo me bes e wextê em behsî budca wê dikeyn û erqamê wê û jimarê wê dibînîn, em dê zanîn ka tewecuh û felsefa siyasî û felsefa aborî ya wî welatî bi çi reng e û çawa bi rê ve çîtin û ser çi binemayê ev felsefe dihête danan. Lewra gele cara wekû têgeh em bêjine budca giştî zimanê dewletê ye lê bi jimara ye. Yanî bi jimara bi xwe bi xwe taxvîtin bêyî ku şirovekirineka yanî şirovekirinaka kîr de ye babetî bi tenê wextê em jimarê dibînîn em dê zanîn ka tewecuh û arasteya dewletê berev çi çît û çawa îhtîmadê dikete an ku siyaseta wê ya darayî ew çawa tête helsengandin. Bêguman bîneyê têja eger em sekîne şaşeyî hindek jimarêt heqîqî bînîne derê yêt ku di nav budca 2017 de heye ya hikûmeta Iraqê de bêguman hindek tiştê tê de heyîn divêtin em destpêkê amajê pê bikeyn da bişeyn tehlîl û şirovekirina xwe de wekû bêjin li babetiyane vê terhê bigeyîne hewayên berêz. Dahatê giştî yê ku hatiye hesêbkirin budcê de bînerê têja 79 trîlyon û 11 milyar û 421 milyon dînar in. Taban ev dahate hatiye nirxandin ser binemayê wê çendê ku bermîla naftê bi 42 dolara dête firotin wekû têkra wekû mutewesitê wê û têkrayê hinartina naftê ya rojane taban divêtin çarçovê 3 milyon û 750 hezar bermîla bin rojane zêdebarî 250 hezar bermîlê di nafta Herêma Kurdistanê digel 300 hezar bermîlê di nafta Kerkûkê ew jî ku bi hemahengî û tensîq di navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê digel hikûmeta Iraqê ev nafta Kerkûkê serederî digel bête kirin çarçovê budca giştî ya 2017 de. Ev e bêguman bînayê têja eger em sekîne vê reqemê taban 42 dolar yani îhtîmala gelek bêjin boçî 42 dolar yani boçî zêdetir ne lê ilm ev rûke li ser 50 ha daye wekû bermîla neftê. Her welatek demê nirxandinekê diket an ku bihayekê danê dibû wê kala û şimeka stratejî ya ku ew pê firoşît gelekê. Helbet Iraqê neft pitir hemî tişta difiroşît yanî 90% pitir jî teqrîben em şên bêjîn dahatê Iraqê ji neftê têt. Lewra bi kêmtirîn û em şên bêjîn bi xirabtirîn halet de bihayê bermîlê dihête diyarkirin, bi wê çendê de li ser wî binemayî dahatî kom biketin. Eger ha zêdebahiyek çêbî an zêdeyek çêbî teb'an ew dimîn te wek karîgeriyê tu yê bo sala 2018 yanî sala dîv de. Ji ber vê yekê yanî wekî bêjin eswa îhtîmalat xirabtirîn halet li ber çavê xwe digirin lewra em berê xwe dikênê li dîv hesabatê bazarî û hesabatê sîkê em berê xwe dikênê bi 42 dolarê hatiye texmînkirin bi wê çendê de li ser vî binemayî dahatê petrolê bête komkirin. Şlakê dibîne têjake sekêne xercî û kurthênanê di budca Iraqê de. Bêguman ew şaşa li wekû bêjin li berçavê tewên berêz. Xercî teb'an xerciyên sala darayî 100 trîlyon û 671 milyar û 160 milyon û 790 dînar in. Yanî kewate xerciyatê sala darayî pitir in ji dahatê ku dihête çaverêkirin. Qistên qerzên navxweyî û derveyî jî teb'an çarçovê vê xerciye de ye. Ew jî 5 trîlyon û wekû bêjin 5 trîlyon û 688 milyon û 98 milyon dolar in, milyon dînar in. Ev e nisbet qerzê navxweyî û derveyî yê ku dihête hesêbkirin çarçovê van xerciyatê salane yê ku bo Iraqê dihête ewkirin. El verê bîneyê têja dîsa ke berê xwe kêneye ker ew jimara me diyar kirî wekû dahatê sala 2017 gel ew xerciyatê nûkem behs kirîn ku hidûdê pitir ji 100 trîlyona yanî bêguman verê dê ezzeke bît anku kurtênanek hebît. Ev kurtênane dê çawa te pirkirin? Berdewam ed budcên her welatekî de wextê kurtênan hebît yanî xerciyatê wê pitir bin ji dahatê wê Bêguman dê penayê bete ber hindek mîkanîzma û hindek kar û kiryara bi wê çendê ew mayî wekû bêjin ew kurthênana wê pir biket û sed biket. Êkê ji wan rêka jî ev e teb'an qerzê derekî ye û qerzê navxwî ye ku hikûmeta Iraqê teb'an vêrê dê amaje pê bike nûke ku gelek penaya xwe biriye ber qerzî wekû bo piştevanîkirina budca giştî bo sala 2017 ku bişêtin îhtîmadê bikete ser. Heke bi sekê nava reqemê jî bîneyê têja xerciyatên weberemînanê di çarçovê budcê de heke em berê xwe bikênê wekû jimare bo me diyar bît li ser şaşey biborin. Xercên weberemînanê bêguman li vêrê çi berawirdî nayê kirin gel xerciyên bikarbirnê û nefeqatê teşxîlî. Yani eger nefeqatê teşxîlî dest pê bikin bînerê têja 75 trîlyon û 217 milyar û 142 milyon û 790 dînar eve diçin bo budca teşxîlî eva dibêjinê mûçe û mixesatê îdarî yanî padaşt û mixesat û bûdce wekû bêjin mûçeyê fermanbera. Edmîn teve 25 trîlyon û 454 milyar û 18 milyon dînar eve bo budca weberemînanê. Yanî kewate bînerê têja li vêrê 75 sedê budca Iraqê çîtin bo mûçey Bo nefeqatê teşxîlî û kargerî ya mînteve 25 trîlyon in bo biyavêt weberemînanê. Yanî bi heqîqet bîneyê têja kir em sehkêne vê reqimê bi rastî karesateka tê de heyî. Yanî li çi welatekî nîne evroke 75 sedê nefeqatê wê û xercatê wê bêne mezaxtin bo mûçeyê û bo nefeqatê bikarbirinê em bêjinê nefeqatê teşxîlî. Yanî ev e pêçewanê hemî pêverêt aborî û darayî ne li seraserî cîhanê wekû nazariye wekû tîyor. Yanî heddê standar li cîhanê xirekî ev e divêtin mabeyna 25 heta 30 sedê neborîtin nefeqatê teşxîlî yê di mûçeyî. Ev li Iraqê ya bûye 75 sedê. Ev e bi xwe bi xwe yanî yanî minaqşe ser nayê te kirin yanî ev e bi xwe bi xwe xeta sor e bi rastî û pêçewanê hemî pêverêt aborî û darayî ye ya ku ev rûke sîstema aborî û darayî li Iraqê bi ser rê ve çît û anku sîstema budceyî li ser tête avakirin. Li vêrê bînayê têja her ke bi zivrîne we bû şaşey dê bînîn berê xwe bikînê 4 trîlyon û 254 milyar û 18 milyon dînar teb'an rêka qerzên biyanî dê wergirît ev sala bo hindê dewşêtin textiya textiya vê ewê biket vê kurthênanê biket ya ku budcê da çêdibît. Yani boçi Iraqê ve mawê du sale mişt û mireka zêde dête kirin li perlemanê û li hikûmetê û li ser asê wezareta derveyî ku penayê bed bo wergirtina qerzî ji muessesat û dam û dezgehê cîhanî eve ya da bişêtin ku hevdem e digel berdewamiya şerê DAIŞê û ev giraniya ku kevtiye ser şiyanê darayiyê Iraqê û aboriya Iraqê û Herêma Kurdistanê jî da bişêtin heta hedekê bişêtin hem çaksaziyeka yanî wekî bijin muweqet biket ya berwext biket çarçovê budcê de. û hem bişêtin pîçek barsivikiyekê pêxte ser abûriya Iraqê bi rêka vê qerzê biyanî. Heke biçîne reqemeka dî bînayê têja ya ku li ser şaşê hîn bînin ew jî teb'en her welatekê xercên tengaviyayê teyîn. Xercên tengaviya bo ev sala li Iraqê 112 milyar û 906 milyon dînar yê terxan kirîn bo xercên tengaviya, dibêjin nefeqat tewarî. Xercatên geşepêdana herêm û parêzgeha 500 milyar dînar yanî nîv trîlyon ya terxan kirî bo hemî parêzgeha ji wana jî parêzgehêt Herêma Kurdistanê, Hevlêr û Duhok û Silêmanî û Helebçe. Eva teb'en wekû parêzgehê herêmê jî dê behra xwe welgirin ji bilî budca ku tê terxankirin wekû pişka herêmê li dîf îtîfaqê pişka van parêzgeha jî ya hey ji budca geşepêdana herêm û parêzgehan. Heke bêne ser mewzûê kurtênanê bînê têja wekû em berçavê xwe bînîn. Kurtênan ew e demê xerciyatê wê pitir bin ji dahatê wê. Yanî her welatekê wextê budcê de bînît xerciyatê wê, mesrûfatê wê pitirin ji dahatê wê ew bîte kurtênan bîte eciz. Eciza ev sala hey anku kurtênan li budca Iraqê de bînê têja 21 trîlyon û 659 milyar û 739 milyon û 790 dînar in. Yanî bêje teqrîben bêje 22 trîlyon yanî nêzîkî 22 trîlyon. Yanî ev e kurtênan e. Ev e divêtin bo sala dareya 2017 mialicê biket û hewl bi derd pir biket. Li her welatekê de bîneyê têja Taban heker beyne ser meselê nazarî û yê teorî bêguman çi şaşî têda nîne wekû em kurdewarî dibêjin çi eyb têda nîne ger kurtênan hebî di budcê de. Lê divêtin em bizanîn ka Ev welat e û siyaseta vî welatî ev kurtênane bo çi çêbûye? Yanî meqûl e ewrike li Iraqê de yanî zêdebarî ev serwet û samanê mezin heyî aborî, ev derfetê di weberemînanê, ev kompanyatê yanî biyanî têne weberemînanê dikin. Bila şerê DAIŞ'î şebît, bila şerê yanî nestîqrareka siyasî hebît. Ev rûke kêşa serekî li vî welatî de gendelî ye, yanî gendeliya siyasî ya geştiye lûtkê. Hebûna vê gendeliyê Reh û rîşalê di xwe da qotayîn bo nav hemî civakê û hemî muessesat û sazî û damezraweyê di vê civakê de û vê hikûmetê û sîstemê hikûmraniyê li Iraqê û Herêma Kurdistanê ji ve. Neku çawa welatek xidana vî serwet û samaney bît işnî mihtacî çar pênc milyar dînarek milyar dolarekê ajansê nêvdewletî bît an destê xwe pehn ket bo welatekê da qerzekê bide tê 500 milyona yan tiştekê. Yanî bi rastî karesat e. Heq nebû Iraqê heta vê gavê li dîf nêrîneke aborî, heke bi dirisî şêweyê hukimraniyê bi şêwekê selîm rêve çûba û saxlem, heq nebûye siyasetmedarê Iraqê û sîstema hukimraniyê li Iraqê bi hîç rengekî penayê bibet bo qerzê biyanî û qerzê biyanî yanî qerzî li xelkekê werbigirît û li ser xwe bikete mal. Ev kurtênane bêguman bîneyê tê ji we kong bînin yanî teb'en helek e yanî di çawa yê te pirkirin. Îma qerzkirina navxweyî û derveyî divêtin tu para qerkê çi navxweyî çi derveyî yan bihayê neftê jî bilind bibin şeyn wê zêdebûna çêdbî ser 42 dolara û nabeyna 42 heta ser 50 dolara da evê Iraq îstîfade jê biket bişêtin wê jî bikete faîzek zêdebahiyek û sala 2018 pêxte ser Vê kurtênanê bişêtin sed ket û bişêt va îltîzamata cîbecî bikin. Eger ne çi helê dî nîne bi rastî. Yan heleka dî jî hey parê nî sek ket. Yanî dewlet gele cara îzar neqdî diket parê nî dê sek ket. Parê nî jî bîneyê têja teb'en her dînarekê sek ket ev ket divetin beramberî wê Banka Merkezî zêr hebîtin. Yanî resîd hebîtin. Teb'en li ser bîte mal ser bîne bîte deyn. Ne me'newe hema mekîneye dê teb'e ket û para û dê para îxtesîkê de. Nexêr. Beramberî wê îltîzamatê teyên divêtin an zêr hebît an divêtin ser xwe bikete mal wekû deyn, wekû qerz. Eger ne çênabîtin hema keyfa xwe parey seg ket û parey ew ket. Bînayê têja ke sekeynê şêwekê kurt biwarên budcê dahatê wê û ka ev dahate ji kî ve têt û çend ji kî ji mecalî têt. Sercemê dahatî wekû me gotî 79 trîlyon û 11 milyar û 421 milyon dînar in. Dahatên neftê ji wê neftê teb'en 67 trîlyon in. Dahatê di xeyra neftê 11 trîlyon yanî 11 trîlyon û 51 milyar. Sercemê xerciyan bîta 100 Trîlyon û 671 milyar û 160 milyon û 790 dînar. Yanî bêje teqrîben 101 trîlyon. Xercetê di bikarbirinê ji wê me gotî beynûke 75 trîlyon û 217 milyar û 142 milyon dînar ev e çin bo nefeqatê teşxîlî. Nefeqatê di weberemînanê 25 trîlyon mînin bînerê têja 25 trîlyon û 454 milyar û. 18 milyon dolar milyon dînar. Sercemê kurtênanê wekû me gotî 21 trilyon û 659 milyar û 739 milyon û 790 dînar in bînerê têja. Eva wekû mal e ser Iraqê wekû kurtênan di budcê de ku divêtin wekû me berî nûke amaje pê kirî divêtin hepreke ku hebî ser biket. Eger na bi heqîqet em xwe dibînîn yanî Zêdebûna vê kurtênanê sal bo sal eger mialicatê wê yê aborî yê zanistî nebin, mialicatê ilmî nebin, çareseriyê ilmî bo nedenin, bi rastî dê ev kurtênane sal bo sal zêdetir bît û îhtîmal e çend salekî dî eger ev rewşe wisa bikêşît şerê DAIŞ'ê jî dûmayîk bêt û hindek kêşê dî bo Iraqê çêbin, bêguman Iraq berdewam li piştî şerê DAIŞ'ê jî wenîne ku tu bêjî şer tenê dê dûmayî kêt, belku işnî dê prosa Dubare avedankirinê peyda bît, îhtîmala kêşên siyasî, pişikdarîkirin di hikûmetê de, ew kêşê di birayê di me yê Sunne li Remadî û li Mîsilê û li Tikrît û li yanî gelek cihê dî. Ev îhtîmale nemînîtin wekû herêmeka bi rastî yanî ya misteqir. Yanî berdewam îhtîmale bargirjî hebin bo hikûmeta Iraqê di vî biyavî de. Pirkirina kurtênanê bînê têja dasekê nê pirêka qazî yanî hikûmeta Iraqê çi kiriye bo 2017? Teb'en balansa jimêriyanên wezaret û cihê negirêdayê bankên hikûmî ve ew jêderê ku pare lê deyn kirî teb'en li vêrê 100 trîlyon bûn. Balansê bazneyê di hîsaba wezareta darayî de sed in. Qewalên fermî yanî ew senedatê ku terh kirîn bayê 12 trîlyon û 865 milyon û 21 milyar milyon dînara ew kirîn. Qewalên gencînê teqrîben hudûdê 550 Wekû bijîn 55 550 biborin 55 550 milyar dînar in 550 milyar dînar in. Qerzê Banka Nîvdaletî bo piştgirîna bûdcê teb'en 11 milyar in. Qerzê Bosta Diraviya Nîvdewletî bo piştgirîna bûdcê ew jî teqrîben 20 milyar in. Qerzê Ajansa Japonî bo hevkariya nîvdewletî ew jî 354 milyar û 600 hezar in. Qerzên Brîtanya, Fransa û Keneda ew jî hudûdê teqrîben 10 milyaran e. Qewalên derveyî ew jî 23 milyar. Ev e hemî binê têja eker sekêne vê reqemî bi heqîqet yanî ev e ew qerzin yê ku hikûmeta Iraqê penayê bo dibet bondê bişêtin vî qerzî vê kurtênanê pir biket. Eger sekêne qerzê biyanî û jêderên paredarkirinê qerzekê li Yeketiya Ewropî welgirtî Qerzekê wekû hewale bi rêya Bankê Bazirganî, qerzê wekale û ajansa Japonî wergirtî bo hevkariya nîvdewletî ku ew jî teqrîben 5 milyar û 900 û wekû bêjin 5 milyar û 910 milyon dolar in. Qerzê Banka Nîvdewletî bo piştgîriya bûdcê ew jî di hudûdê 1 milyar û 654 milyon dolaran e. Qerzê Amerîka bo mebestên çekî, çikî qerzê li Amerîka jî wergirtî hudûdê 1 trilyon û 952 milyar û 664 milyon wekû bijin hezar dolar in. Qerzê Brîtanya û qerzê Çînî, qerzê Elmanî û qerzê Swêdî û qerzekî ji Banka Îslamî wergirtî bo geşepêdanê ew jî teqrîben hudûdê pitreş nîv milyarê, nîv milyonê. Qerzê Îtalî jî wergirtî di hudûdê teqrîben 1 trîlyon û 583 milyon dolar a. Ev e bîneyê têja, ev e mecmueka wan qerzane yê ku hikûmeta Iraqê wergirtîn bo wê çendê bişêtin mialica bûdcê biketin wê kurtênanê biket ya ku 2017 peyda bî di bûdca Iraqê de. Bêguman rêka qerzî jî bîneyê têja ne rêkeka selîm e û ne rêkeka ew e, bes heta vê gavê Iraqê çi dergeyê dî nebûne penayê bete ber bo wê çendê ku bişêtin wekû bêjin bişêtin vê ew ê pir biketin. Ew nûkeng bînin bîneyê têja ser şaşeyê dîsa dahate li dîv jimaran bo sala 2017 teb'en dahatê Iraqê ka çi têt? Dahatê wê neftê û kanzaya teb'en 67 trîlyon û 950 milyar û 225 milyon dînar in. Bac li ser dahat û samanan 3 trîlyon û 451 milyar û 161 milyon û 533 dînar. Bacên şimeka û resmên rusûmatê di beremênanê Ew jî hudûdê teqrîben du trîlyonan e. Rusûma şêweyê giştî 688 milyar û 600 û biborin 666 milyon û 762 hezar in. Yanî kewate kêmtir e ji êk trîlyonê bîneyê têja. Pişka budcê ji qazancên kertê giştî ew jî. 800 û wekî dibêjin hudûdê 886 milyaran e. Dahatên sermayedarî 125 milyar û 123 milyon û 504 hezar dînar in. Dahatên tehwîliyê veguhêzner ew jî bîte 2 trilyon û 809 milyar û 607 milyon û 233 hezar dolar hezar dînar bibirin. Dahatên dîtir ew jî di hudûdê 1 trilyon û 104 milyar û 400 milyon û 601 hezar dînar. Sercemê giştî bînerê têja wekû dahat ku bi dest hikûmeta Iraqê bikevîtin di mawê sala 2017 de bêguman sercemê wê wekû em bînî dibîte 79 trilyon û 11 milyar û 421 milyon û wekû bijin 421 milyon dînar. Yani kewate teqrîben hudûdê 80 wekû bijin 80 trilyon dînaran e. Yani ev mebleğe bi heqîqet bînê têja di vê rewşa ku Iraq tê re dibû rewşeka ku ne aram e, rewşek bi rastî geleka zehmet e bo Iraqê. Heger mualicatê diyet ilmî nebin û baş planek nehête danan bo wê çendê hikûmeta Iraqê bişêtin her hîç nebêt xwe li bin bargiranî û qerzên direkî xwe rizgar biketin çunkî welgirtina qerzî bi rastî rêkeka wekû bêjin neya selîme wekû me berî nûkê amaje pê kirî. Ev min te ve heger ew wekû hikûmet wekû dewlet heger îslahata û çaksaziyê di biyavê budcê de biket, biyavê zerîbê de biket, piştevaniya kertê taybet biket, piştevaniya berhemê navxweyî biket, ev ne helê tu yê ilmî û çareseriyê zanistî ku bişêtin bo demekê Kurd bişêtin Iraqê ji aboriyeka paşkeftî berev aboriyeka pêşkeftî bibet lê bi divêtin li dîv planê bît û li dîv xutê û li dîv bernameyeke rêk û pêk. Li vê bîne têjadê sekîne xerciyên deste û wezareta teb'an dê amajê pê bikin ka her wezaretekê çend bo tirxan kiriye. Bêguman me nevêtin hemî reqema bo hewên hêja wekû bêjin şirove bikin çunke îhtîmala bi sergêjiyeka vî biyavî de hey. Lê bi tenê me vêtin vêrê amajê pê bikin ku civata nîneran sercemê xerciyatê wê 212 milyar û 390 milyon û 349 hezar dînar in. Serokatiya Komarî 51 milyar û 984 milyon û 804 hezar dînar in. Serokatiya Civata Wezîran e kesekên bîne têja pitire şemiya çike 2 trilyon û 627 milyar teqrîbenê bo terxan kirîn. Ev teb'an vê ca demîn tevel vêrê heke sekênêş hemî wezareta albîneyê têja, wezareta derveye, darayiye, navxwe, kar û karobarên civakiye, saxlemî û jîngehe, berevaniye. Wezareta Berevaniyê bi tenê bînê têja 8 trilyon û 780 milyar û 974 milyon û 439 dînar yê bo terxan kirîn. Yani ev teqrîben xwe hudûdê teqrîben 9 trilyona det wekû Wezareta Berevaniyê ku axir heqle heke em sekênê di vî biyavî de wekû axir heqil me amaje pê kirî di vê xiştê de. Li dîv dabînê têja di sekênê Wezareta Dad û Wezareta Perwerdê vêrê me divêt teb'an têbîniyekê bideyîn bîneyê têja. Li her welatekî de heker em sekênê Wezareta Perwerdê, Wezareta Saxlemiyê heker cizekê mezin bo tiha bîte tinxankirin bêguman ev welate wekû mueşireke, wekû pêvereke ser wekû bijin sîstemekê hukimraniyê selîm û yê rêkûpêk li wî welatî de. Yani pêvereke bo yê çendê bo xoşguzeraniya wî miletî, bo refahiyeta wî mujtemaî û wî xelkî yê ku wî welatî de jîn. Lê eger vê sekênê bi rastî her du wezaretê ku pitir şemiya mehrûm ji vê budca ku li Iraqê heye û ji encamê şerî û ji encamê berdewamiya nakokiyên siyasî dê berevkênê teb'en Wezareta Perwerdê û Wezareta Saxlemiyê ye. Wezareta Perwerdê li vê rê bîne têja yek trilyon û 400 û heker hevalên me pêxne ser şaşey. Li vê rê teb'en yek trilyon û 462 milyar û 626 milyon dînarê bo tirxan kirî. Yani kêmtir e ji trilyon û nîva. Yani li demekê de eker sekînê Wezareta Saxlemiyê jî li vê rê yek trilyon û 503 milyon dînar bûn. Yani kewate ne Wezareta Saxlemiyê û ne Wezareta Perwerdê negeştiye du trilyona. Li demekê de Wezareta Berevaniyê teqrîben yê dixwe neh trilyona dayî. Dîv da dêt bînê têja teb'en Wezareta Bazirganî ji ber ku meselê xorakiye sê trilyon û 272 milyar bû tirxan kirîne û piştî teb'en Wezareta Avedankirinê û Niştecêkirinê ew jî trilyonek û 266 milyar in. Yani kewate li vêrê bînê têja eker em sekênê bi rastî el edal cûra edaletek tê de niyet navbera dabeşkirina ew dahat û ew texsîsatê nefeqata yê ku bo van wezareta hatîne ew kirin. Çunke bi rastî kêşeka gelek gelek mezin a li vêrê hey. Yanî heta ke seekê nê wezareta koç û koçbera jî bîneyê têja ew heq lê berî dûmayekê dê birev kinê. Yanî yek trîlyon û 182 milyarê dibû terxan kirîn. Yanî bi rastî li Iraqê de teqrîben pitir ji 4 milyon beşera ev rûkê aware bûn ser cih û halê xwe. Yanî yek trîlyon û 182 dê têra çi ket. Yanî bi rastî yanî di vê budcê de eger dîvî seroberî bêt Iraq bi rastî dê gelek kêmasî hebin di sala 2017 de di gelek bî de. Li pişka Herêma Kurdistanê di vê rêya ku tirxan kirî bînayê têja 11 trîlyon û 605 milyar û 28 milyon û 835 dînar in. Yanî kewate tu şê bêjî 11 trîlyon û nîv bo Herêma Kurdistanê eger ew jî hat îtîfaq û rêkeftina di navbera her du aliyan hate cêbecêkirin. Ew jî gelek ev zehmet e ku heta nûke ev em nêzîkê heyva çar bûyîn heta nûke nehatiye cêbecêkirin û cîhetek jî nîne ev rûke wekû bêjin pêgiriyê pê biket û wekî bêjin her du terefa milzim ket bo pêgirîkirina wê. Duma yek tişt me li virê may budceyê wekû cihê seneş rakêşanê bîneyê têja ew jî nefeqatê di hakîme ne. Gelek cara xelkek wekî dibêjin amajê pê diket ka nefeqatê xatî wekî bêjin hakîme nefeqatê hakîme çi ne? Ew jî ev ne bîneyê têja pilêta xûrakî ye, xerciyatê di hawerdekirina wiza karebê ye yanî îstîratkirina taqa karebayî, xerciyatên skala û nakokiyê di milikdariyê, dermanên kirîna germiye û berombomê dî sercemê wan jî teb'en li vêrê dihête diyarkirin. Li vêrê heke sakênê bîneyê têja Sercemê ew parê tirxan kirî li hikûmeta Iraqê bû nefeqatê di hakîme 4 trîlyon û 886 milyar û 603 milyon û 615 dînar in, hezar dînar in. Pişka Herêma Kurdistanê li vêrê nabîte teqrîben 10 sedê yanî 830 milyar û 722 milyon û 614 hezar dînar in bîneyê têja. Yanî kêmtir e ji êk trîlyonê wena wekû nefeqatê hakime yê ku evrûke wekû hisa wekû pişka Herêma Kurdistanê jî hatiye diyarkirin. El vêrê bînê têja bi rastî em dê tûşî gelek Iraq dê tûşî gelek kêşa bêtin li ser esasê vê budcê. Çike bi rastî ne şêweyê dabeşkirina wê ser wezareta bi şêweyekê rêk û pêk hatiye kirin, ne îtîfaq û rêkeftin di navbera Herêma Kurdistanê û Bexda jî hatiye kirin. Yanî tiştê ku zerar û ziyanê digihînte xelkê me jî bi taybetî Ez xwe dibînim li vêrê bi dîf nêrîneka aborî, li nefeqatên hakîme jî ew pişka bo Herêma Kurdistanê hatiye terxankirin ku 830 milyar dîlar in, dînar in. Ez bawer nakim şêwekê rêk û pêk bo hikûmeta Herêma Kurdistanê bê teserifkirin ji encamê berdewamiya van nokûkiya. Bînê têja li vê çendê teb'en em dê vê xelekê bi dûmayî kînîn ku me terxan kiribû bo şirovekirina budca Giştiya Iraqê ya 2017. Em hîvdar in ku em şiya bîn çend ronkirina bideyn û çend jimara bo hewên hêja bideynê diyarkirin ka rewşa budceya Iraqê bi çi reng daye û li heftiya bêj de bînayê têja dê her tirxankên bo çare bo diyarkirina çareseriyê zanistiyane bo qeyrana darayê li Iraqê ka çawa em dê şên bi dirisî li qeyrana darayê rizgar bîn li Iraqê û Herêma Kurdistanê ta xelekeka dî bigehîne fêk dê bêjine we her şad û serferaz bin.